Îro carekî din karwanekî gel ji kantona Cizîrê berê xwe da Bendava Tişrînê. Beşdaran piştrast kir ku berxwedana li Bendava Tişrînê berxwedana hemû pêkhateyên evê deverê ye. Ev yek nîşaneya rast a şerê gel ê şoreşgerî ye. Destê me em bi moralekî mezin derbasî bendava Tişrînê bûn. Wekî hevalê Til Temir cara duyemîn em tên bendava Tişrînê. Em hazir in deh carê din ê bên. Her dem em amade ne. Em ê tiliyê xwe di çavê Erdoganê faşîst in. Hem wek îro em kanin bên dawiya çeteyên DAIŞ'ê di Baxûzê de hat. Em li ser vê esê ku wê serkeftinê dîsa li rêber rêberan û li hemû hêzên Qesedê û YPK û YPJ'ê em pîroz dikin yanî. Ji ber ku ku berxwedana gel berxwedana herî bi wate ye û herî heybet e. Ev zêdetirî 75 roj ne gelê me li bendava şehîda bendava berxwedanê em karin bên di nav çalakiyên cor be cor de ne. Wek gelê şer, şerê gelê şorişger. Îro ev jî mînaka wê ye. Îro miletê me heta rojê îro jî bi coş e û vê coşê jî ê bigire serkeftinê ye.